Li bajarê Qamişlo Ofîsa Jin û Zaroktiyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ahengek ji bo jinê û bi amadebûna cemawereke berfireh li dar xist. Di ahengê de gotina Ofîsa Jin û Zaroktiyê û ya Mîdariya Giştî ya Nekesê ji aliyê Heyat Qeco ve hat pêşkêşkirin, her wiha hejmarek helbest li ser jinê jî hatin pêşkêşkirin û her yek ji Koma Narîn, Xelat û Koma Orkêş beşdar bûn. Hey dayika giranbuha, hey dayika şehîdan, hey jina li eniyên şer, hey keça xebatkar, hey xwişka delal, hey hevjîna hêja, cejna we hemiya pîroz bê. Di bin dirûşma jin û rêveberî ev gotina han ne hindik tê gotin, wexta bê jin rêveberî. Divê li me pêwîst e ku em li gor vê gotina ha bin, em rêveber bin di welatê xwe de, di malbata xwe de, di civaka xwe de. Em weke Ofîsa Jinê em herdem piştgir in ji mafê jinê re. Bi navê Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de em vê Roja Cîhanî ya Jinan em li tevaya jinê cîhanê bi giştî pîroz dikin û li jina Kurd bi taybet. Jinim ez jinim jineke Kurdistanî me ez. Meyze nekin li min bê piştgirim piştgiriya jiyanê me ez. Hefsane û çîrokên Kurdan ez im. Efsane û metelokên lehengiyê ez im. Jinim ez jinim jineke Kurdistanî me ez. Hişmendiya gelan diguherim, rê û resmên civakên ez im. Mertaleke bê beramber im. Roja cejna jinê ye. Ez pîrozgahiyê didime jina Kurd bi taybet li her çar parçeyê Kurdistanê. Ez îro gelkî kêfxweş im em jinê Kurd li îro li vê dê hazir bûne û em bi hêvîna jinê me Kurd tim pêş bikeve û tim bi karê xwe rabe. Bi boneya heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinan em vê rojê pîroz dikin li jinê cîhanê bi tevayî û li jinê jinê Kurd bi taybet. Ev rojek wek vê jin tê di dawa mafê xwe dike, dawa wekheviyê dike û azadiyê dike û mafê wê di hemû wara de. Ofîsa Jinê di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de em bi boneya heştê Adarê vê cejnê vê rojê vecînin. Em heştê Adarê pîroz dikin li jinê cîhanê bi giştî û li jinê Kurd bi taybetî. Jina Kurd ji mêj ve wek bi xwe isbat kirî û heta roja îro mil bi mil kar û xebatê dike û rojek wek îro jî em daxwaz dikin rêjeya me di hemû wara de bilindtir bibin û dîsa ez vê rojê pîroz dikim.